Werzê berhemê çandinê ye û berhemê xwemalî hatiye di nav bazarê de. Lê berawird gel salên çûyî bihayê vî berhemî gelek bilind bûye. Firoşyar jî dibêjin, xisaretiya salên borî û nebûna piştevaniya hikûmetê bo kertê çandinê, zêdebarî hişkesaliyê cotyar bêhêvî kiriye û derencam berhemê wî kêm bûye. Û niha bihayê pitiriya zerzewat û fêqî di nav bazarî de bilind bûye. Ya yekê av geleka kêm e, ya duyê jî dermanê giran bû, ya sêyê jî vê zireheta vê naşo nake piştrast be. Falahê vê gavê gelekê kêm bûyî. Gelek gelekê kêm bûyî. Bira Falah demirî ma çi me ji bo re 24 saeta şev û rojê xwe biket êk bo çi bo sindoqek û hezarê. Nika tişta xwe malî giran e. Kîlo tamata bê kuribeka xiyar bê kuribeka homis du hezara. Filfil û kulind û bacara şev jî di vêrê ne ew jî pêk û nîva du kem ribeka bi du hezara. Xwedê e. Rojane rojane alema xwe di me de dan. Dibêjim alemê kîlo tamata bê kuribeka wa çi dawa ev e çi ye? Boran kêm bûn, deramet kêm e, dinya germ bû zîka sot. Yanî kêm bû xwe negirt. Berhemê ev sala têra alemê naket kêm bû. Ev ê hey jî sot. Û par jî tişt biçin neçin sindoqa bacanka bi hezara û kîsikê xiyara bide derê xanî bi hezara û heqê amilê wî nagirît. Ba dê çawa dê çawa dê çawa ev sala zewqê wî nede şûl ket. Zêde erzan bû ve ji alemekê geleka got madem her wesa ye hema em nakî dema em jê xwe kirîn û ma dê çi zehmetê bey. Ed niha de hemû bazaran giranî bi xwe vedîtiye û bi taybetî jî kerestên xwarinê. Hevwelatiyek jî dibêjî tana hikûmetê xwe li xelkî nekiriye xwedan û nehatiye ser xet. Heta ku çavdêriya bazarî jî naket û her kesek keyfa xwe bihayê kelûpelan destnîşan diket. Û dibêjît heke desthilatdariya wisa bît em hemî tişên bi rê ve bibein. Em ê şilo dikem şev û roj bi xwe di heta em şên îdarê bikin. Yanî vê gav kê mesela şîna sê dana me dikin du dana ev dana divê jî yanî bi kuteke cara dibêjin. Ji em hîvî dikin ji hikmeta me bêtin çareseriyekê bo me bînitin. Heke çareseriya wisa bitin, hikmetiniya wisa bitin bawer bike cara dibêjin hema feqîrek şêtin vê hikmetiniya wisa bi rê ve bedin. Mesela em dibêjin vê gav kê birincî Devekî bi heşta, devekî bi hefta, devekî bi şeş û nîva ye. Boçî? Rîqaba were sehkê, wezîr were ji pişt kursîkê xwe derkeve. Tu çi dikî li pişt kursîkê tê bo min pal dayî? Were di nav şehbê de. Were bavê min, kakê min, were di nav şehbê de kakê min. Ev şehbe we demirand, ev şehbe pîçkê, ev şehbe herman cara dibêjin. Wallah wallah vê gav kem xidan xwe şehîd dayne. Xwedê wekîlê ez dibêjim min heyf ew şehîd me dayîn. Bo kê? Bo kê? Yanî ev şehîde çûn. Wallah wallah ji kisê xwe çûn. Min heyf. Bilindbûna bihayê kelûpela di bazarî de û nebûna çavdêriyê, barê hevwelatiyan bi rengekî giran kiriye ku şiyanên dabînkirina pêtiviyên rojane nebin û xelkekî hejar neçar kiriye bi tenê du danên xwarinê bixwin. Derencamê hikûmraniya xwemaliya 30 salên borî jî peydabûna du çîna ye ku yek pêt mirît û yek ji bo yît mirît. Amed Birîfkanê, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.